هەڤیر تڕشکێ فەرەسی و سادوقیان مەتتا 16 گاوا گۆشاگرد دەرباسی ئالیێ دین ئێگۆڵێ بوون ji bîr kirin got bi xwe re nan bibin. Îsa ji wan re got hey ji xwe hebin û xwe ji hevîrtirşkê feresî û saduqiyan biparêzin. Şagird di nav xwe de peyivîn û gotin ji ber ku me nan bi xwe re naniye wiha dibêje. Îsa dizanîbû ku ew çi dibêje. Îcar wî got hey kêm îmanno ji ber ku nanê we tune ne hûn çima di nav xwe de dipeyivin. Ma hûn hêjî fêm nakin manayê bîra we ku çawa 5 nanan 5,000 mirov têr kir û we çend selik dan hevê û çawa 7 nan 4,000 mirov têr kirin û we çend selik jî dan hevê. Ma çawa hûn fêm nakin ku ez ne li ser nên ji we re dibêjim lê li hemberî hevîrtirşkê feresî û saduqiyan hey ji xwe hebin hingî wan fêm kir ku ew nabêje li hemberî hevîrtirşkê nên hey ji xwe hebin lê ji hînkirina feresî û saduqiyan xwe biparêzin. Pirtûka pîroz Encîl, silav û rêz xuşk û birayên hêja.